Ked û xebata salan e ku niha li ber destê me ye. Piştî ku Zana Farqînî di sala 2000 î de ferhenga tirkî û kurdî amadeyî çapê dike, dest bi xebata ferhenga kurdî û tirkî dike. Çar sal şûnde amadeyî çapê dibe. Wekî ferhenga tirkî û kurdî ev ferhenga kurdî û tirkî jî ji weşanên Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê derdikeve. Di vê berhemê de 131266 peyvên kurdî hene. 35,000 jî berdewamiya wan peyvan tê de cî digirin. Ev 35 hezarê hanê jî dewama serê maddeyê ne ku ji lêkerên alîkar, biwêj û her wekî din pêk tên. Ferhenga kurdî û tirkî di sala 2004 an de derketiye. Gelek caran çap bûye û ji 2132 rûpelan pêk tê. Amadekarê vê berhema bêhempa zimanzan, lêkolîner, nivîskar û wergêr Zana Farqînî di sala 1967 an de li Farqîna Amedê li Bakurê Kurdistanê tê dinê. Gotar û nivîsên Farqînî di serî de Azadiya Welat, Rewşen, Zend û gelek rojname, kovar û malperên kurdî de hatine weşandin.